Mamosta pirsyarekodî dibêjtin, Çi zikir an duaş hemiya baştir e bo wan kur û kîça evê heta vê gavê rizqê wan nehatî. Hemê tangaviya dê mirov duaş Xwedê ket. Xwedê Teala dibêjît Ud'ûnî estecib lekum. Hîn duaş min bikin ez dua hewa dê qebîl kem. Û bo vê meselê nexwesme mirov bi duayê mişe bêjît Rabbena atîna fîd dunya hesenete we fîl axireti heseneh we qîna ezaben nar. Ya Rabbî tu demel dinyayê xweşiyê û û li axiretê jî her wisa û tu meş agirê cehenemê biparêze. Ev e jî taban heke mirov gele ca got û mirov îxlas tê de hebît, şurûtê duayê li def mirovî hebin, dê Xwedê Teala dergehekî veket û mirov xwe bi niyasê dijî. Mirov zêdeyî heqê xwe neçidê. Ê ke meselen yê feqîr e, yê pêçîbûyî nîne, ê divêt geleka pêçîbûyî, geleka zengîn, geleka xwedan şehade, hende şurûta bêjît, yê dêrî wî waqîe û tê de dijît. Ev e ne opsane ye. Ê ka hey meselen ne geleka jone, ne geleka bi ser û ber e. Îmkanatê tu zeîf in. Ew ê divêt êke wisa bêt bixwazît ku gelek dereca wî pitir bila ew jî li hêviya hindê nebîtin. Bila herêk xwe binasît waqe'ê xwe bizanît û gele delîvê zêrînê tên wextê bi xwe tên heke mirov wê delîvê ji xwe biket çu delîvê tu wisa nayên. Ca mirov yê li xwe hişyar bît û xwe binasît jî. Gele cara mirovê şaraza xaseten Hinde tişta dê teleb ket ji heqê xwe kêmtir jî da weko jîna mirov ya berdewam bîtin.